Komeleyeka bi navê Zaxûran heye, Zaxûran. Hem gundeke jî hem jî komele jî navê xwe ji gund standiye. Kesên em bêjin business, kesên ku karmend in, kesên ku xebatka karekî wan heye lê li gel karê xwe alîkariyê jî dimeşînin, gihaştine hevdu, di nava wan de doxtor hene, avûkat hene, bijîşk hene, mihendis hene, endezyar hene. Beşên cuda cuda de mirovên delal gihîştine hevdu û alîkariyê dikin. Ji bo kî? Ji bo kesên êtîm, ji bo kesên ku jinebî bûne, kesên ku kesekî wan tune, kesek kesê wan tune be Rebê Alemê ye, lê Rebê Alemê jî wezîfeyekî daye me ku di Qur'ana Pîroz de jî emr û ferman dike. Divê meriv guh bide êtîman, guh bide feqîr û neçar û xizanan. Îca em berê xwe bidin ka Ew kê? Komelê. Rewşa komelê çi ye? Xebatên wan çi ne? 12 meha bêguman vê xizmetê dike. Xalis siba te bi xêr be. Gundê Zaxûran. Gundê ya xutê mere dibêje mere hema hesreta Midyadê ye, hesreta wek bêjin ciyên em bêjin gundewarî ye. Komeleya Zaxûran endamê Komeleya Zaxûran jî li cem te ye. Ev çi dikin vê komelê ji xeynê em bêjin alîkariyan destekan. Mesela di grûbê de ez bawer dikim di komeleyê de bijîşk jî hene bijîşk yan doktor hene ez bawer dikim tenê ne ew e ku cilan û xurekan û tiştan ez bawer im bi aweya psîkolojîk jî destekê jî didin. Ka xebatên komelê çi ne xalis? Karî ji me re bêjî. Belê, belê birêz Huseyîn Eker sibaha bi xêr bê bi rastî wexta ku em dibê cejn têkî ve wek bê heftîk ma ji bona cejna Remezanê bi rastî kêfxweşî dikevê nav malbata de û ew kêfxweşiya herî mezin jî bi zarokan re çêdibê ji ber ku zarok bêhtir wek ku bê bala xwe dine cejnê ji bona ku cejn gerçekten jî bi rastî jî ji wa re kêfxweşîka zêde mezin a. Wexta ku em jî zarok bûn wexta ku cejn dihat bi rastî me digot Xwedê û me kengê em ê cîl û bergê xwe kirin kengê em ê wa cîlê xwe li xwe kin. Her şêv me denane ber serê xwe, wexta ku dibû êvar jî me dîsa li xwe dikirin, me ji xwe jê dikirin heta ku dibû roja sibiha eydê. Bi rastî ne bi tenê weke ku bê cil û berkên eydê ji bo nan zarokên yetîm ên sîwiya ku nihakê bela dikin, gelek weke ku bê pêdiwiyên kesên hewcedar tên neceh, weke ku bê dibine pirik di neqeba weke bi ê xêrxwaz û ê hewcedar de. Gelek xebatê we hene weke ku we got jî bi rastî xebateke zehf girîng jî dimeşên ku li gunda bi yeko yeko digerin û weke bi alîkariyê dina xwendekaran, dina malbatan weke bi ji aliyê derûniyê ve jî. Niha ke mêvanê min Serokê Komeleyan Zaxuran Birêz Yaşar Dax e ew jî bijîşkekî çava ye. Gelo wê derheqê agahî xebatê xwe de çi agahiye de me em ê berê xwe dine wînakê. Birêz Dax em we pîroz dikin ji bona xebatên we gelo çi xebatê wan hew nebê çi? Xwedê ji te razî bê malbata TRT Kurdî ku ev îmkan da me em em xebatê ku em dikin em ji Tirkî re ji gelê Tirkî re û ji herema xwe re û ji gelê Midyadê re em bêjin. Derneka me Başûr Zaxuran Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği 2018 de heft gencê Zaxuranî lev gihane hev û ev dernek ava kirin. Derneka me Derneka me kî bûn ev ev heft kes doktor nava de hene, meelm hene, mamoste hene, memûr hene û esnaf hene. Niha nêzîkê 180 endamê me heye. Armanca me çi bû? Armanca me ji ji miletê xwe re em alîkariyê û hevkariyê bikin. Ji roja ku me dernek ava kirî ve em hîç nesekinîn. Em mal û mal digerên. Axlebe jî wek ku te gotî em ser zarok û ser xwendevana zehf sekin, ser yetîma, ser biya, însanê bê kes, feqîr. Em ser wa zehf sekin. Em mal û mal digerin midyadê li gunda. Em li malê wa dimeyzin ê ku malê wa ne baş, em malê wa ji wa re tamîr dikin êneka. Êneka em ji wa re wa dixine xanî nedî em kirê wa didin. Êneka ê ku kêmasiyê wa hebin em ji wa re peyde dikin. Axlebe ew malê yetîm Zarokê wan kitaba ji we re peyde dikin. Me proje çêkir, me nêzîkî 80 bisikletî dane zarokê gunda û ê ku hineka madî duruma ne baş e em em pera ji we re peyde dikin. Ê hineka em axlebe jî em qoliyê gida yanî xwarinê ji we pakêtê xwarinê didine we. Yanî em hîç nasekin em dewamlî alîkariyê ji we re dikin axlebe jî ser zarokê yetîm û xwendekar e. Belê bi rastî me got gelek xebatê we hene û we got gelek em çine gunda piskilêta weke dî tiştên ku zarok bêtir kêfa we jê re tê hûn û têne cih. Nihakê jî cejn e û nihakê hûn zaroka gelekî kêfxweş dikin. Hûn wa dibin û hûn cilal wa dikin. Ka xebata we çawa dimeşê? Niha weke ku we gotî meha Remezanê ye, meheke pîroz e ji bonî alema Îslamê û axlebe aslinde ji bonî bütün dinyayê meheke meha bereketê ye, meha rehmetê ye. Di vê mehê de. Quran hatiye nazîl kirin. Xwedê Teala gotiye di vê mehê de yanî divê hûn ji eqrebayê xwe dest pê bikin piştre yoxsûla, yetîma, feqîra û meyzênin û alîkariyê ji we re bikin. Em jî ji vê riyê derbas dibin. Em pêşî û yê xwe meyzênin ê feqîr hebin, ê zarokê we ê feqîr hebin em destekê didine we, em pera didine we wek ku te gotî nêzîkî eydê ye. Em ji we re em dixwazin ku kêfxweş bibin, cilne xwe bikirin, şekarne xwe bikirin. Piçûçkayê me jî wextê ji me re dikirîn em gelekî kêfxweş dibûn. Em diçine malê wan, malê wan dimeyizînin. Ê ku mesela em naqdiyê destekê din wa ji bo nî ku vê erefa eydê ji xwe re cila bikirin. Ê hineka jê me nêzîkî 160 malî me goştê sêwê li wa bera kir û nêzîkî 150 malî me pere dane wa. Ji xeynî we niha em Pakêtê xwarinê vela dikin. Ji bona ku ev kesê ku niha dirûma wan nîne özellikle jî ev virûs kete holê de dirûma însana ne baş e. Em destekê dine wa tiştê ku ji me tê. Însanê ku hem derneka me çi ji destê wê were hem jî em pir in neqeba wa de. Însanê xêrxwaz ku bixwazin xêrê bikin em neqeba wa de dibine pir. Destê ku didê û destê ku stênê hevdu nabîne. Em arecî ne. Wilo însan jî rencîde nabin. Weke ku me gotî halo em dua re dibine destek. Exlebe jî zarokê yetîm û xwendekar e. Weke xebera dawî jî em bistênin. Bijîşkê hevalê te weke bi endezyar hene, weke dî parêzer hene. Em ji ku dî ev fikir hate weke xebatê halo em bimeşînin xebera dawî bistênin û dawî bikin. Ême piştî ku weke te gotî ez doktor doktorê çava me û hevalê me mielm hebûn. Em hemû em çûn êşê xwe tabî me miletê xwe dît şepirze bû miletê me muhtac e. Ji bo navê yekê me got hem em ê xebata xwe meşên hem jî em ê vê dernekê vekin hema çi ji destê me hat em ji miletê xwe re bikin û ez hal ez bang dikim ji miletê Midyadê re û ji miletê Tirkiyê re û ji miletê ku me dimeyizênê re em dewamlî nav însana digerin em însanê hewce zanin kî ne û emînî emniyeta we bere li me hebê em dewamlî çine nav we em xêrxwazê ku xêra dikin em teslîmî we dikin. Destê ku dê destê ku tistênê nabînê rencîde nabin û dînê me de jî û ev ev qural evrensel e sonuçta însanê muhtaç divê yek yardimcî yardimcî ya bê û xêr e û însanlik gorev ye. Ji bo navê em xebatê dikin û înşallah em ê berdewam jî kin. Em spas dikin û serkeftinê ji we dixwazin. Ez jî spas dikim malbata TRT Kurdî û ser çava hatin û ew îmkan da me Xwedê ji we razî bê. Mala we ava. Malî ava. Belê birêz Huseyîn Eker îro mêvanê me Serokê Komeleyan Zaxuran bû birêz Yaşar Dağ û derheqê xebatên xwe de agahî dane me. Bi rastî weke bê nihakê kêfxweşiyê dixine nav mala de û bêhtir kêfxweşiyê dine zaroka. Em jî em ji nihakê de cejna wa zarokê bi kêfxweş em pîroz dikin.